Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema studiyên Rûdawê li Hewlêrê îro şeşê meha dehan e yekşeme dil bi xwîndara me bulteneke nûçeyên pêşkêş dikin destpêkê ser pêşe. Li ser riya di navbera Qamişlo û Dêrîkê de di encama bûyereke trafîkê de çar kes birîndar bûn û ji bo nexweşxaneya Dêrîkê hatine şandin. Şeva din li Xertûm paytexta Sûdanê Kurdekî ji Kobanê ji aliyê kesekî nenas ve hate kuştin. Balyozê Sûriyeyê li Rûsya Beşar Caferî dibêje heta ku Tirkiye plan neke ji Sûriyê derkeve wê Esed li gel wî necive. Bêhtirî sed şêwekarên gênc Kurd û pêkhateyên din yên Grûpa Orkîd li Qamişlo pêşangehek bi navê Çîrokeke Serkeftinê vekirin. Mijara girîng ku îro em ê behs bikin ya koçberan e, ya koçberên Kurd e ku li Lubnanê bi taybetî li Bêrûtê asê mane nikarin derkevin. Rêveberiya Xweser jî dibêje heta niha 17,558 kes ji Lubnanê derbasî deverên Rojavayê Kurdistanê û deverên Rêveberiya Xweser bûne. Li gorî şaneya krîzê ya li Rojavayê Kurdistanê Rojane hema bêjin koçberên Sûrî û hejmarek welatiyên Libnanî xelkê Libnanê ji ber şer direvin û derbasî bakurê rojhilatê Sûrî û rojavayê Kurdistanê dibin ku di bin kontrola Kurdan de ye. Li gorî vê şaneyê heta niha ji xeynî koçberên Sûrî 47 welatiyên Libnanî xelkê Libnanê xwe gihandine Îtîlafa Opozisyona Sûriyê jî ji civaka navdewletî dixwaze ku koçberên ji Libnanê vedigerine Sûriyê wan biparêze, xwedî li wan derkeve. Îtîlaf dibêje metirsî, xeter li ser jiyana wan koçberên Sûrî heye ku ji Libnanê derbasî deverên di bin kontrola hikûmetê de dibin. Li gorî gotina Îtîlafê, hikûmeta Sûriyê neh welatiyên Sûrî ku ji Libnanê vegeriyabûn girtine, çarenivîsa wan heta niha nediyar e. Her wiha dibêje deverên hikûmeta Sûriyê ne deverên aram in ji bo vegera koçberan. Binêrin wezîrê berevaniya Îsraîlê çawa Îsraîlê li Îranê tehdîd dike. Hûn dizanin yanî ev krîza Libnanê, meseleya Xezze, meseleya başûrê Beyrûtê hemû encama şerekî veşartiye di navbera Îsraîl û Îranê de. Wezîrê berevaniya Îsraîlê Îranê vî awahî tehdîd dike. Yanî bi Xezze û bi Beyrûtê ditirsîne. Dibêje kî bixwaze ziyanê bigihîne me bila li Xezze û li Beyrûtê temaşe bike. Îsraîlê doh jî bi dijwarî başûrê Beyrûtê ku keleha Hizbullahê bombebaran kir. Ji doh ve ew êriş berdewam in ranewestiyane. Îsraîl dibêje heta ew dawiyê li Hizbullah û li Hemasê neynin ew dawiyê jî li wan êrişên xwe naynin. Ew êriş bûne sedema wê yekê ku bi dehhezaran kes ji xelkê Sûrî û ji xelkê Lubnanê koçberî deverên cuda cuda bibin. Hem li derveyî Lubnanê hem jî di nava Lubnanê de koçber bibin. Ji 23 meha nehan meha derbasbûyî ve ku êrişên Îsraîlê çûne ser Lubnanê zêdetirî milyonek û 200,000 kes derbider bûne, nêzîkî 400,000 Lubnanî jî berê xwe dabûne Sûriyê. Îsraîl bombebarana xwe ya bo ser Dahyeya Beyrûtê dijwatir dike. Piştî demjimêr duwazdehê nîvê şeva borî, firokeyên F-35 ên Îsraîlê bi kêmanî 30 caran êrîşî navçeyên Dahyeya Beyrûtê kirine. Armanca êrîşan jî bingeh, pêgeh û cihên giring û hestiyar ên Hizbullahê ne. אנחנו דוחקים את חיזבאללה צפונה. Êrişên me bo ser çekdarên teroristên Hizbullahê ne li başûrê Beyrûtê. Operasyonên me yên bejayî jî serkeftî ne. Me kariye heta niha nêzîka 440 teroristan bikujin. Di nav wan de sîh fermandarên mezin hene. Li gel dîtin û jinavbirina hejmareke tunêlên di bin erdê de. Ev jî vîdeoya yek ji wan tonêlan e ku Wezareta Berevaniyê ya Îsraîlê belav kiriye. Tê gotin ku taybet e bi hêza Ridwan, hêza rûbirûbûna bi lez a Hizbullahê nêzîkî sînorê Îsraîlê ye. Kuştina Nasrullah û hejmareke zêde ji fermandarên mezin di warê meydanî de Hizbullah bi awayekî berçav sist û lawaz kiriye. Niha hino hino şiyana avêtina hejmareke kêm a mûşekan ber bi navçeyên bakurê Îsraîlê ve heye ku piraniya wan li asman tên teqandin. Ev der navçeya Mesnee li devera Buqaê li rojhelatê Libnanê. Deriyê sînorî ye li wî alî Sûriyê ye. Xelk peya birçî û tî ne. Û ditirsin. Bi vî awayî rojane bi hezarên Libnaniyan ku piraniya wan şîe ne û beşek jî koçberên Sûriyeyî ne li wî welatî ne di vî deriyê sînorî re ber bi Sûriyê ve direvin. Em ji parêzgeha Nebetiyê reviyane. Cade û kolan gelekî qerebalix bûn. Xelk tirsiyane. Av û nan nîne. Rihê me derket heta em gihiştin vê xala sînorî. Ji 23 Îlûnê ve ku êrîşên Îsraîlê bo ser Libnanê dest pê kirine, zêdeyî 1,200,000 kes derbider bûne. Nêzîka 400,000 Libnanî ber bi Sûriyê ve welatê xwe bi cih hiştine. Li ser riya di navbera bajarê Qamişlo û bajarê Dêrîkê de bûyereke trafîkê qezayek çêbûye. Di wê qezayê de çar kes birîndar bûne û ji bo nexweşxaneya Dêrîkê hatine şandin. Ew bûyer de çi çawa çêbûye binêrin. Otomobîleke Kia û vanekê li hev dane. Li nêzikî gundê Til Ceman ew bûyer çêbûye. Hûn dibînin yanî çar kesî di vê qezayê de birîndar bûne, du otomobîl li hev ketine. Ev jî dîmenên wê wan otomobîlan in ku li hev dane. Haya we ji bo şofêran dibêjim, ji bo kesên ku otomobîlan dajon dibêjim, ji ber ku rê zêde ne baş in, haya we ji ajotinê hebe. Du tişt pir girîng in. Du tişt li min guhdarî bikin gelekî girîng e temaşevanê nêja. Ne tenê şofêrên me yên ku li Rojavayê Kurdistanê dibin, yên vê derê jî meselen. Hem makînê dajo, hem otomobîlê dajo, hem destê wî li ser dîreksiyon e, hem jî bi telefonê dilîze. Çawa dibe? Yanî ev li welatekî din be, hem otomobîlê bajo, hem çat bike bi telefonê, yekser şehadê jê distînin, dişînin, hûn zanin li Almanyê çi dikin? Îdyotin test jê re çê dikin. Yanî testa ehmaqê jê re çê dikin. Hesab bikin. Şehadê jê distînin, êdî çend salan, çar salan, pênc salan nabe otomobîlê bajo. Piranî ev ev qezayên trafîkê ku çêdibin ji ber ne bala wan ne li ser rê ye, bi telefonê dilîzin, bi telefonê diaxivin, sur'et dajon, evana hemû dibin sebebên van qezayên trafîkê. Hêvî dikim we li me guhdarî kiribe û careke din dema ku hûn li otomobîlê siwar bûn we otomobîl ajot telefonê deynin. Tiştekî weke headphone têxin guhê xwe û xelas. Suratê jî kêm bikin. Şeva din têm ser mijareke din, ev mijar gelekî girîng bû mesela şofêrtî min xwest bêjim di dilê min de mabû bi rastî. Şeva din li Xertûm li paytexta Sûdanê Kurdekî 35 salî xelkê Kobanê bû ji aliyê kesekî nenas ve hatiye kuştin. Kesê ku hatiye kuştin navê wî Elî Eshed be ji gundê Miktelê ye, gundekî Kobanê ye. Li Navçeya Şergî Ennîl li Xertûmê hate kuştin. Ev ew xort ev ê ku li xuya dike ev. Ev ê bi qemîsê tîşortê spî. Ev deh sal bûn ew li Sodanê dima. Li ser xerazan kar dikin yanî bîr dikolandin. Li Xertûmê jî hatiye veşartin. Li Minbicê di welatiyên sivîl ji aliyê serbazên Tirkiyê ve hatine birîndarkirin. Encûmena Serbazî ya Minbicê jî ku girêdayî Hesedê ye, roja şemiyê dibêje pêncê vê mehê leşkerên artêşa Tirkiyê bi rokêtan du welatiyên sivîl li gundê El Cerad birîndar kirin. Di encama wê êrişê de her du welatiyên ku li nava zeviyên xwe çandinî dikirin, rastî êrişên serbazan hatin û birîndar bûn. Hesên Qesûm ê 22 salî û Casim Qesûm 40 salî ye birîndar in ji bo nexweşxaneya bajarê Minbicê jî hatine rakirin.